Ji warê Şengala pîroz, guhdarên Dengê Radyoya Gel, hemû demê we xweş be. Hûn bi xêr hatine bernama me. Bernama Dengê Şengalê her heftê bi pêvajoyekî gem ve em bi we re nin. Nêvanê bernama me, endamê Komîteya Dîplomasî ya TAJÊ Ferîde Şengalê ye. Hûn bi xêr hatine bernama me. Em gelekî spas ji Dengê Radyoya Gel û hûn bi xêr hatin. Sax bî em jî spas dikim. Belê Ferîde Şengalî, hûn çawa vê pêvajoyê dinirxînin? Bi taybet rewşa ku li Rojava û Sûriye tê jiyankirin, piştî şikandina pergala Beşar Esed hûn çawa digirin dest? Belê ji xwe serî de em ê spasiya her însanekî me guhdar bike û em ê şehîdê ê şoreşê em bîr tîn û bejna xwe ber wan de tewînin ji xwe 27 mijdarê rojeke a gelekê pîroz bû ji me mileta hemû kar e. Ew roja a pîroz de 27 mijdarê êrişê ê Tehrîr Şam bi navê Cebhet Nisr a êrişî î Şehbayê û Efrînê kirin û Helebê kirin. Rastî ew ji xwe dijmin dixwaze ev rojê me pîroz hemûkê êrişa çêbikin ya komkujiya çêbikin heta em ji van rojê xwe pîroz dûr bikevin. Weke fermancê roja a îdê serê me de anîn û bi Rojavayê Kurdistanê rojeke wisa pîroz ji me mileta hemûka re avakirina a PKK'ê. Ji ber wê yekê jî yanî miletê ji xwe şahiya de bû dilê ê her însanekî de weke kulîlkeke şa bê ew roja a 27 mijdarê avakirina PKK'ê ji me hemûka re wisa ye hîviyeke mezin e dilê me hemûka de ye. Lê wê rojê êrîşî î Helebê kirine, Şehba kirine, Efrînê kirine ji xwe ew î îşeke mezin kete dilê ê mileta hemûka de çilo Rojeke wisa êrîş bikin û ser warê xwe koçber bibin dîsa bibine koçberê ji xwe bi hezara miletê me ji Efrînê dîsa koçber bû weke 2016 çilo dewleta a Tirk a dagirker êrîşî î Efrînê kirin û dîsa bi hezara ê miletê me yê Efrînê koçber bûn dîsa ê 2016 Ji xwe cihê ê me Êzidiye pîroz hemû teqandin, fecirandin. Dîsa ew dîmen aniye bîra me wextê 27 mijdarê êrişî î Efrînê kirin û êrişî î Şehba kirin û êrişî î Helebê kirin. Ji xwe ev ê ji me Êzidiya bi xwe re tiştekî gelekê îş e cihê em Êzidî hemû vê rewşê em pî îşan. Ji xwe ev siyaseteke a navnetewiya deweliye serê ê Rojavayê Kurdistan de serê ê şikil am weke em miletê ê Rojava yanî ê û miletê ê Sûrî ev siyaseteke ez zirav ê ser tê meşandin. Xwe berxwedaniya a Şêx Meqsûd weke a 2012 2016 wextê şerê gelê şoreşgerî berxwedayîn ew milet bi jina bi zaroka ve bi kala ve bi şebaba ve ew milet hemû berxwedan û şerê DAIŞ'ê şikênandin dîsa miletê me ê Şêx Meqsûd ê Helebê ji xwe dîsa berxwedaniyeke mezin kirin em berxwedaniya wan silav dikin em pîrozî dibînin ew jî milet ji xwe berxwe însanê ê fikre ê serokatî nas bike ew teslîbûnê qebûl nake ji xwe re ji xwe fikrê ê Ê vê rêxistinê nas kiribe, ew teslîmbûnê ji xwe re nas nake. Şerê gelê şoreşger ê kirina asas ji xwe re û berxwedaniyeke mezin kiriye. Lê miqabilî wê ji xwe ev DAIŞ e, ev Cebhet el-Nusr e. DAIŞ bi xwe ye, fikrê ê DAIŞ e. Serê ê jinekê û du zaroka jî kirin. Yanî ser jî kirin. Çilo DAIŞ wextê sê heşt de, 2014 de DAIŞ keç û jinên Êzidî Revandin û bi hezara ixtisab kirin û serê wan jî kirin û goştê wan dane ezarokê wan vê derê miletê Efrînê û Şehbayê û ê Helebê nefsa fermanê bû. Yanî milet jî dîsa bi hezara koçber bû reviyan ji berê Cebhet el-Nisr a. Cebhet Cebhet el-Nisr a ji xwe ew fesailê ê Tirkiyeyê ne. Yanî bi bin perwerda a dewleta Tirk de hatine perwerdekirin bi wan ji xwe ê beşekê ji Tirkiyeyê ye. Bes bi navê Cebhet el-Nisr a. Ev ê berpirsiyarê ê Cebhet el-Nisr a Colanî ji xwe 2003 wextê hikûmê Sedam şikestî şerê ê Amerîka kirin. Çilo Ebû Bekir Bexdadî berpirsiyarê ê DAIŞ'ê emîrê DAIŞ'ê ev însan jî şerê Amerîka kiriye Amerîka kirine hepsê de Ew Bekir Bexdadî her do jî 2010 ê berdan. Yanî wan sala de yanî. Wan her heft sala de ew perwerde a binê bin fikrê ê Emerîka de hatiye perwerde kirin û DAIŞ'ê nû kiriye ji xwe DAIŞ em nabêjin Tirkiye tenê hatiye avakirin. Ya berpirsyarên wan Tirkiye tenê hatiye avakirin. Ji aliyê Emerîka ve hatiye ji gelek dewletên navnetewî ev DAIŞ ji xwe hemû ciha ev DAIŞ ava kiriye. Ji xwe Cebhet Nisra ew Colanî endamekî ji ê DAIŞ bû wextê ferman çêbû piştî 2010 Amerîka ji hepsê berdayî derbasî î Rojava bû derbasî ê bû wextê DAIŞê de bû endamekî resmî ê DAIŞê. Yanî da wir de şer kir şerê ê me kirî şerê ê ji xwe pazara keç û jinên Êzidî birin û ji xwe endamekî DAIŞ bû. Piştî wisa yanî derbasî î Cebhet Nesir a bû. Bi a berpirsyarê Cebhet Nesir a piştî hingê hinek îxtilaf sehel nêva a DAIŞ û wan de çêbû ela esas bi nav bi siyaseta wan her fikir ew e nîdamê wan ew e. Dîsa ela esas xwe jî qut kirin bes ne qut kirine weke alîkî siyasî weke perdeyekên bine nêva xwe DAIŞ em ne DAIŞ in dîsa xwe wisa bi nav kirin. Piştî wê Dîsa daxuyaniyekê Colanî Ehmed Colanî daxuyaniyek da got em ê elgat kin yanî em ê navê ê Cebhet el-Nesr re em dikine tune em tehwîlî bi navê ê Tehrîr el-Şam dikin. Yanî nuha ser tewasil îctimaî hûn hemû kes zanin gelekê wî dine pêş xwe nuha bûye a berpirsyarê ê Şamê hemkê ê Cebhet el-Nesr û Tehrîr el-Şam yanî fesailê wan jî heyne. Yanî fesail gelek ê nêva a Tehrîr Şam û Cebhet el-Nusra wan yanî gelek grûp heyne. Bes ev ê ev ê Colanê jî berî î di roja jî berî î heştî mehê jî di roja daxuyaniyeke wî min dê dê digot ez ê digot me bikevne Şamê de. Yanî xilala a di roja de Hikûmeta a Sûrî, nîdamê ê Sûrî telqeyekê jî biteqînê neteqînê înqilab çêbû ji xeyrî înqilabê xwe teslîm kirin. Eyn teslîm kirin û ji xwe Bişar Esed berî vî şerê ê Cebhet Nisra û Tehrîr Şam û DAIŞ wan destê xwe kiriban destê Qesedê de ev tişt hemû çê nebû. Yanî xwe valatiyê de hêlan. Yanî Bişar Esed digot ez bi tenê heyimim û pişta xwe dabû Rûsyayê û elesasê Rûsya pişta wî de ye û guh nadiye tiştekê, yanî destê xwe kiriba destê ê Qesedê de û rêveberiya xweser a Rojavayê Kurdistanê de ev tiştê îro niha diqewimê nediqewimî. Yanî ê zilmiya xwe ê Bişar Esed ê mala Esedê dihate naskirin. Bi hezara milet kiriba hepsê de ev însanê didî wan yanî rexneyek wan kiriba ne bi sala ew însan hemû kiribûne hepsê de. Ev însanê ê Ê gunhê wan tiştekî nebû ku dibûna hepsê de. Ê yanî nîdamê ê ê Bişar Esed nîdamekî gelekê î yanî î zilm bû. Ji ber vê zilmê jî wextê ji heştî î mehê de hikûmeta a nîdamê Sûrî hatiye şikênandin ji xwe dîmenê ê sê 2003 wextê hikûmê Sedam hatiye şikênandin weke miletê Iraqê ew hate pêş çavê me. Çilo milet hemû Ê ew timtalê ê Sedam Hesên hemû şikênandî, ketîne nêv tarîxê wan de şikênandî, mala wî ê birênê ê yanî nefsa wê nefs şîn wisa Bişar Esed jî kene mala wî de û timtalê wan ê Esed ê Hafiz Esed şikênandin û ew kirin. Lê em ê vê xeteriyeke mezin em ê dibînin. Rast e nîdamê kêfxweşeke mezin bû ji xwe hevalê Mezlûm Evdî jî da Twitterê xwe de neşir kiribû gotibû gaveke mezin e û wê bê azadiya a miletê ê Sûrê. Yanî ev dilxweşiya yanî ji me hemû kar re kêfxweşeke mezin bû nîdamê Sûrê bişkê bes wê çi bi xwe re bînê. Yanî wê çi bi xwe re bînê ev fesaîlê nû çêbûyîn nuha Gelek grûp nêvê Tehrîr Şam de heyne. Yani gelo hinek wê bê tabihî Emrîka ya êdî nîvî jî wê tabihî Tirkiye bê ji xwe tabihî î Tirkiyeyê nin. Bes mirov nizane wextê pîş jî çi çê dibêje. Yani hinek jî aliyê ê Rûsyayê ne ji xwe tifaqeke a nav navnetewî çêbûye, a dewelê çêbûye, a NATO çêbûye. Niha Rûsyayê cara berî wextê Heleb de şer çêbûyî. Wan di sê ciha de yanî qesif kirin. Yanî cihê Cebhet el-Nusra. Yanî teyare xwe lê dan û cî qesif kirin û wisa xwe xweya kirin ela ses em nahêlin ew bê bes ma tiştekî wisa î cidî me nedîtin. Ê piştî hingê Amerîka jî hinekê xwe dike nêv de yanî em ê yanî em ê wisa bisekin yanî ew niha mitabîyê dikin. Ê reîsê ê Îsraîl daxuyaniyeke xwe de gotibû em ê dişopînin vê siyaseta a ev şerê ê Sûrî de diqewimê em ê dişopînin. Yanî wan cî elema xwe çiyayê Şêx heye wan cî elema xwe se hidûd wan cî daleq ew kiribû rakiribû. Ê her aliyekî ve Nuha şerekî î dewelî tê meşan di Sûrî de. Nuha em bîjin bes şerê ê Cebhete Nisra ye û ya ê ê yanî ji xwe nîdamî şikestiye nuha nîdam nîne. Nuha heval ê şerekî mezin berxwedaniyeke mezin deyne ew şerê ê Tirka dikin ev ê DAIŞ'ê ê mayî nuha yanî şerekî mezin ê Rojavayê Kurdistanê diqewimê. Hûn hemû zanî ji xwe ev çend roja min bi cihê şerekî mezin diqewimê. Ev şerê ê çê dibêjî ji xwe Tirk in heval dîsa îro yanî ew DAIŞ ji xwe dê DAIŞ îdeolojiya xwe hî jî xelas nebûye fikrê xwe DAIŞ Minbicê û Reqadê û Tebqayê de ê fikrê wan hîj maye. Yanî rast e binê rêveberiya xwe ser deyne qesedê ê ji wan biriye bes ew zarokê ê DAIŞ'ê ew DAIŞ'ê ew zarok bi fikrê xwe mezin kê ew jin ê fikrê xwe mezin kê xelaya wan e nayî me. Yanî a DAIŞ'ê min bi cê de mayî yanî ew niha şerê me dike. Yanî daxil de yanî xaric de tiştekî wisa be eslen çarpê qesedê nabê. Yanî daxil de wextê tiştekî daxilî çêbê ew xeteriyeke mezin dikeve ser minteqê hemûkê de. Yanî ev ne xelkê ji derve Bên rast e Tirk in, me re dikine şer, DAIŞ in her cihî hatine tevlî bûne, bes hema miletê ê wir ev em nabêjin hemû. Yanî hinek ji wan bi DAIŞ re, yanî fikrê DAIŞ nêv wan xelas nebûye. Hîç wê fikrê DAIŞ xwe perwerde dikin, ji ber wê yekê jî xeteriyeke mezin li ser mintiqê heye û a dî jî ji xwe ê Rojavayê Kurdistan de yanî ew şerê qewmê ev şerekî cîhanî ye. Şerê Sûrî de çêdibe şerekî î cîhanî ye. Ne şerê ê Sûrî tenê de niho ev fesayîlê dikine şer ya ev ê hukmê ela ser hukmê ew kirî niho ê Ehmed Colanî daxuyaniyek de ber xwe xwe kiriye berpirsiyarê ê Şamê hem kê Sûrî hem kê yanî ev ne Ehmed Colanî ne şexsiya wî em bî şexsekî tenê ya berpirsiyarê ê Tehrîrê Şam e. Ji xwe ew gelek cîha ve hatiye girêdayîn ev siyaseteke heta wextê pêş Em nizanin wê çi li bû. Ji xwe vî şerê ê Sûrê de rast e bi navê ê Tehrîra Şam û nizam çi li wa bes hima şerê Îsraîl û Îran e. Ji xwe Rûsya nêv de ye, Amerîka nêv de ye hemû jî Sûriyeyê de dikine şer. Ev şerê ê Sûriyeyê jî xeteriyeke mezin ser Iraqê jî heye. Ji xwe ev şerê ê Sûriye û Iraqê wê bê şerê ê Şerqa Ewsat. Yanî Îran nahêle şer bikeve Îran de. Îsraîl yanî carna şerê Îsraîl û Îran çêdibe yanî dewleta xwe de nabine şer hemû kê Sûriye û Iraqê de bibine şer. Bi destkirin bira te nirxandinekî bikim. Wekî weşê nirxandin kir hanê êrîşê ku ser xeterî ser Iraqê şe. Belê ji bo Şengalê şî yanî xeteriyek heye Yanî ji bo vî hazirtî we, ji bona vî wekî dîplomasî karê xebatê ku hûn dimeşandinî, ji bona vî hazirtî Iraqê çi ye? Vî milê de hazirtî we wekî jin çi ye? Wextê xeterê serê Sûrî jî heye, miqabilî wê serê Iraqê jî heye û hema wextê nîdamê Sûrî heştî mehê nîdamê Sûrî işkestî bi seda bi seda Cêşê ê Sûrî, endamê ê Cêşê Sûrî derbasî Iraqê bû. Ew silahê xwe hemû teslîmî î cêş kirin. Yanî cêşê Iraqê kirin. Ser hudûd hemû jî hemû ji tirsa derbasî Iraqê bûn. Ê nuha em guhê xwe bine ji xwe gelek çilo şerekî dijwar Sûrî de heye û hemû dewlet Sûrî de heyînin şer dikin. Iraqê jî ji dewsa heye. Ji aliyekî ve Hecd-i Şe'bî ji xwe Hecd-i Şe'bî girêdayî î Îran e. Aliyê PDK'ê girêdayî Tirkiye ye. Aliyê ê gelek jî girêdayî Amerîka ye. Yanî fesail gelekê girêdayî Amerîkayê ne. Ji xwe em rêxistina ama jî bi fikir û felsefa serokatî wextê fermanê xwe ava kiriye. Gelek cihê ê Iraqê de heynin. Yanî ji derve destê xwe avîtinê de. Yanî em weke a rêxistin ji xwe rêxistin ji zarokê Şingalê nin ê Êzidî nin xwe ava kirî niha silah hilgirtîne parastina xwe dikin weke YBŞ YJŞ Asayîşa Êzidxan yanî em xwe xweynin. Bes wekû du ê nav ê dewletî yanî weke a Hecî Şe'biye weke a PDK'ê çilo niha iqlîmê ê iqlîmê Kurdistanê îhtîbara hatiye îhtîlalkirin îhtîlal bûye. Ji ber dewleta a Tirk Destê xwe avîtiye tê û çend sal e mala Barzanî xiyaneteke here mezin Başûrê Kurdistanê teslîmî Tirkiya kiriye. Hikûmeta Iraqê wextê ev şer çêbûyî nêva Sodanî û Erdogan de tifaqeke gelekê mezin heye. Yanî wextê ev şer ê Cebhet el Nusra êrîşî î Rojavayê Kurdistan kî û Sûrî kirî Hikûmeta Iraqê jî parlamentarê xwe de qerarek da ev ê efû am bê ji van hepsiya re. Ev hepsiyê ê ew bûyîn jî hêla wan DAIŞ in ne weke hepsiyê ê Sûrî ne. Yanî ev ê ê 2014 keç û jinê Êzidî birîn, îqtisab kirîn, miletê Êzidî kuştî. Ew hemû jî hêla wan wextê hepsa Iraqê de efû am ji wan re hatiye. Yanî pêkve girê daye. Yanî çilo hikûmeta a ji xwe Cebhet el-Nusra ra Tirkiye derbasî vir kiriye, wan jî ji xwe berî ev çend meha jî rexistinê daxuyaniyek da resmî Tirkiye DAIŞ derbasî Başûrê Kurdistan kiriye. Ew niha perwerda xwe dibînin. Çend 3000 derbasî î Mûsil kiriye. Weke xilayê nayîme. Tifaqa a nêva a a Iraqê û û Tirkiye jî ew xeteriya hera mezin ser me milet de tîne. Ew vê xilaya a nayme Mûsil de ji xwe nêva me û Mûsil de du saet bi tinê heyne. Yanî gelekê bû du saet saet û nîvek heye nêva me û Mûsil de. Ê ev DAIŞ'ê xwe perwerde bike niha çilo Minbic ew îdeolojiya a DAIŞ hî nêv de maye, îdeolojiya a DAIŞ hî ji Mûsil de maye. Yanî navendê wan asasê wextê Iraqê de Mûsil bû. A DAIŞ'ê Mûsil bû. Ê ew ji çilo reqa navenda wan bû DAIŞ'ê Sûrî de ê Mûsil jî navenda DAIŞ a DAIŞ bû. Em xeteriyeke mezin ser Şingalê dibînin û ser Iraqê hemûkê dibînin. Ji xwe xeta a Şîa di vî şerê ê Sûrî de ji xwe xesirê. Ew wan dixwest hilala Şîî ava bikin ji Neynewa. Derbasî Şingal bî, Şingal derbasî Rojavayê Kurdistan bê, ji Rojava derbasî Şamê bê, Şamê derbasî Libnan bibe. Yani ew xeta wan Hilalê Şîî dibî nav dikin. Ew ê Sûrî de feşkilî. Nuha Îran dixwaze bi rêya Hecd Şe'bî ji xwe Hecd Şe'bî tabihê wan e. Ê nuha geleke dihawilê ne Şingal de xwe bihêz bikin. Ya xwe qewet bikin ya derbasî cihê me îstîratî ê Şingal de karibin Şingal xwe pî ava dikin, dixwazin wan xwe wê de cî bikin bes weke a miletê Êzidî em nahêlin. Em nahêlin cihekî wisa de xwe xwe bi cîh bikin. Aliyê ê Iraqê jî de yanî feltoneke mezin nuha heye. Çilo Sûrî de heye, nuha Iraqê jî de heye. Aliyê ê PDK'ê ve ji xwe PDK teslîm bûye. Yanî PDK teslîmî î ma Tirka bûyne. Bi ev tifaqa nehî cotmehê xeteriya heyra mezin ser Şingalê ye. Dîsa nêv wê tevlîheviyê de û nêv van mişkila hemû qad nêv van şer de Heyder Şeşo ew jî giredeyê PDK'ê ye xwe bi nav dike î Êzidî yanî beşa Rifedîn. Wan jî daxuyanî dabû gotu lazim e tifaqa nehî cotmehê pêk bê. Yanî hemû jî pêkve giredaye. Yanî piştî î vî şerê Sodanî têlefona Erdogan ke têlefonek nêva wan de çêbû piştînge Heyder Şeşo digot bila tifaqa nehî cotmehê çêbê. Niha Şingal ê herî asas ji me re çi parastina. Parastina me netîvê tiştekî ji me re ne lazim e. Parastin lazim em xwe biparêzin, em miletê xwe biparêzin. Ji xwe hîviya a milet Bes rexistina Şingalê bi tenê weka a sazî û dezgehê wê YBŞ'ê, YJŞ'ê ya Asayîşa Êzidxanê, Rêveberiya Xweser e. Ji xwe ew ew hîviya wan bes niha hêzê wan bi tenê heyne. Milet zanin çilo nîdamê ê Sûrî telqeyek neteqan. Û miletê Êzidî ketîne tirseke mezin de dibîjin yanî Cibhet el-Nusra yanî çilo we nîdamê Sûrî telqeyk neteqan ho cêşa Iraqê jî dê telqekê nateqîne. Yanî em vê tecrûbê re derbas bûyne wextê sê heşt ji xwe bû ferman dehî meha şeş 2014 cêşa Iraqê Şingal sehebî. Û yanî bê telqik biteqê. Yanî Mûsil û Şingal cî sehebîn. Yanî berî PDK'ê berî pêşmerga hikûmeta Iraqê sehebî hingê hikûmeta Malikî bû. Hingê Malikî ise hikûm bû. Reîsê ê Iraqê bû. Reîs wizera bû. Ê nuha jî yanî milet wê tecrûbê re derbas bûye. Milet dizanê hêzeke wî nîne. Ya şerê gelê şoreşgerî netîbê em karibin xwe ji fermana biparêzin. Ew netîbê em bi xilaskirina keman nîne. Yanî milet zanê nika biçe Başûrê Kurdistan. Ê ji ber milet hemû niha vê ket fikirin lalêşa xeteriyê de ye. Cihê herî pîroz ê weka a me Êzidiya, Êzidiyê ê çend cîhanê hemû ke niha Êzidî ne Şingalê bi tenê heye. Ermîstanê heye, Rûsyayê heyne, Bakurê Kurdistan heye, Rojava heyne, Şingalê heyne, Başûr heyne. Yanî gelek ciha heyne Ewropa Seranserê Ewropa pazara Êzidî heyne. Ê navenda ama here pîroz û ew hûn hemû zanê Lalişa a Nûraniya. Niha em Êzidî gelekê ji Lalişê tirsin. Ez ji xwe Tirk wextê bên bikevne Başûrê Kurdistan de em zanin tiştekî me pîroz efû nakin. Çilo Efrînê 22 gundê me Êzidî hebûn cihê me pîroz. Qebû û hilêlê me fecirandin wextê 2018 wextê Tirk ketîne a Efrînê de em zanin miqabilî wê jî wê Başûrê Kurdistan cihê me pîroz wê biteqînin. Xeteriya a mezin niha ser Şingal jî heye em nabîjin eman heye. Eman vî wextî de eman cihekî nîne ji ber şerê ê cîhanê ê sêyemîn ketiye Sûrî û Iraqê de ji xwe em ê vê zanî ji ber wekî parastina xwe dikin. Wekî endamê Komîteya Dîplomasî ya Tevgera Jinên Azad. Ji bo navê jî hûn dizanin taybet şerê ku çêdibe êrîşa yekem ser jin tê kirin. Êşê we jî jiyan kiriye. Ji bo navî hazirtî we ji bo jinên Sûriye û Rojava hazirtî we çi ne? Ji bona we ji bona wan alîkariya we hûn dikin çi ye? Yanî hûn vî jî binirxînin baş dibe. Belê ji xwe ev ê şerê ê çi şer bê Yanî çi minteq bê, wextê dijminek ê êrişî wê minteqê bike ya wî miletî bike destê tavîjna jin a. Ji ber dixwazin wextê jin bikevê ji xwe ber hemû dikevê. Yanî rastiyeke dijmin jin zan dijmin zanê yanî ê herî asas jin a. Yanî divên cewherê wê minteqê bişkêne. Yanî divên wê hêza wê minteqê bişkêne. Hema 38 Piştavê dinya û alemê hem kir dest avîne jina Êzidî. Ji ber vî ola Êzidiyetê, cografya Êzidiyetê, ew cewherê jina Êzidî wextê tarîxê de berxwedaniyeke mezin kir jina Êzidî bi exlaqê xwe, behweriya xwe û tarîxa xwe ve girêdayî dest avîjna wê. Dixwest ênê jina Êzidî ji vî tiştî qut bibe wextê jin bikeve hema mîtal kampê me Başûrê Kurdistan de rast e şerê ê silaha nîne bes şerê Ê şerekî mezin ê şerê ê xas heye. Şerê xas niha kampa de tê ew kirin. Dest avî pedeke dest avîtê wan jina na çilo dijmin dest tavîja jina hemka wextê nûbera şerekî hebe divên wê civakê bi şexsê jinê de bişkîne. Başûrê Kurdistan wan kampê de aliyê pedekê ve Jin gelek şkênandî ne. Dest avîtîne wên jina. Yanî ji aliyê bi exlaqî ve, ji aliyê jina ew wextê jin ji aliyê bi exlaqî ve bikevê ew nikarî ne bi felsefa xwe bifikirê, ne bi ne bi behweriya xwe bifikirê, ne exlaqê xwe bifikirê. Niha em ê êzidî em ê dibêjin êzidiyetî behweriya û fikra yanî ilm e û behweriya û exlaq e û felsefe ye. Ê wextê dest bavîne exlaq hêdî hêdî êdî hemû kiç e. Ji ber wê gey dijmenê dixwaze dîm dest bavîje ajinê goda wî miletî hemûkê şexsê jinê de bişkêne. Rojavayê Kurdistan jî me disê dîmen dîn di cihê min bicê jî û aliyê dî jî disê hevalê jin girtînin. Çilo berstûa a jinekê digirê weke wehşa wisa ew dikin dibîjin hûn xenzîr in hûn endamê PKK'ê ne wisa êrêşî wan jina dikin. Yanî ew Ev îş ev jinê hatine rastî ji me re weke ê 38 bû. Yanî çilo DAIŞ dest avîne jina û jin bi 7000 keç û jinên Êzidî xetifandin. Ev jî wisa bû. Yanî ew dîmen ew ferman anîne bîra me. Yanî niha jî berî her tiştî û tiştê asas jinê jî tirsin. Yanî dijmin gelekê jinê tirsin. Ji ber jin wextê xwedî îrade bê, xwedî hêz bê xiyanetê miletê xwe nake. Mistehîl e xiyanetê miletê xwe bike û cewherê wê. Belê ji xwe vê wextî de xwedî îrade, xwedî hêz ew lazim e. Çi ji me bê xwestin weke a jina jî em ê bikin ji xwe miletê me ê Rojavayê Kurdistan jî aliyê manî bê madî bê ji xwe ma xwe kar kiriye. Ji xwe ji aliyê madî jî ve weke miletê Êzidî ma ew kiriye ji ber miletê me yê Rojavayê Kurdistanê. Em ê firqeyê navîne nêva Şingal û Rojavayê Kurdistanê rasta sînor nêva me de heye. Bes ruhê ê me her du cîha yek e. Me yê her alî ve me yê misaede kiribane ji aliyê milet mîtacî çi bibê me yê şînan şad be bes me Heta niha xetek heye îşela wextê pêş hîviya me heye em ê wê xetê jî bişkênin weke a dewleta Iraqê nêva me girtiye yanî nahêlê ew korîdora însanî vebe û em karin misaedeyê ji wan re bişînin. Ji xwe vî wextî de xurtkirina a ma lazim e û em weke a jin em xwedî îradeyê ne, xwedî cewherekî î tarîxî nin û berxwedaniya me tê xwedan tê zanîn. Ji xwe ê tekoşîn em muhim e vî wextî de û ma tiştê ê herî esas vî wextî de parastina em welatê xwe parêzin ê ev zarokê Şingal de mayîne ji xênî Şingal û Rojavayê Kurdistanê em ê xwe bikine a fidawî ê vî miletî heta em ê ji destê Tirka û van DAIŞ'a xelas bikin. Ya here muhim em ew e em ê vî tiştê ew bikin û ji xwe ê me qerar daye em ti cara teslîm nabin, behoriya me de teslîmbûn nîne. Em ê weke peyveke me êzidiya heye dibêjin em ê serê xwe bidin em sera xwe nadin. Ser çi ye? Ew xîreta êzidiyatê ye. Em ê em ê xwe fida bikin bes em ê teslîm nabin û em ê behoriya me bi îrada me heye, bi hêza me heye. Û Rojavayê Kurdistan jî ji xwe behoriya me gelekê mezin e. Wextê em Qesedê dibînin hîviyeke me mezin heye, wextê em Yebeşê dibînin hîviyeke me mezin heye. Ji ber wê ke jî em ti cara naşkênin, em naşkin û em ti car şikestinê ji xwe re qebûl nakin û em ê teslîmbûnê em ji xwe re qebûl nakin, em ê berxwedaniyeke mezin bikin û serkeftin îşela em ê rast em ê bedîlê mezin bidin. Em ê îşeke mezin jî bidin, em ê birçîbûnê bibînin, em ê kuştinê bînin, em ê girtinê em ê bibînin. Bes mistehîl e xeta ma sohr ew e em teslîm nebin, em ê berxwedaniyeke mezin bikin. Em ê berxwedaniyeke tarîxî em ê bikin. Belê Ferîde Şengalê, em gihîştin dawiya bernama xwe. Ji bo dengê radyoya gel hûn tiştekî ku bêjin binirxînin heye? Bi rêya bi rêya radyoya dengê gel silavê me ji gerîla hemû re heynin, silavê me Ji berxwedaniya wan re heynin bi wan hebûna me heye, hîviya me heye. Ev bi salayê li ber xwe din em ê dibînin bi salaye bi her tiştî bi êrîşê têne ser wan bes heta niha neşikestînin. Hîviya me ew e û em ê hîvî kin serkeftin a me hemû kabê û îşela wextê ê pî jî de. Em em û Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê û bi gerîla ve bi miletê Êzidî ve serokê me wê azad be wê nêv me hemûka de rûniye û em hemû kê bine yek, em hemû kê bine parçeyek, em hemû ji vê zehmetê me xelas bin. Ew hîviya me ew e serokê xwe jê me azad bike û wê nêv me hemûka de me bînin. Ez ji xwe wextekî nêzîk hatiye û ew hîviya me heye zû hikûmeta a Tirkiye jî wê bişkê û me serokê xwe azad bikin. Ew hîviya me niha mezin heye. Û dilê me de ye û îşela em ê em hemû jî vê gira wan roja bibînin û silavê min ji her însanî re heye ew însanê dengê min bike. Belên guhdarên hêja, bernama nêvana me endama Komîteya Dîplomasiya TAJÊ Ferîde Şengalê bû. Em gihîştin dawiya bernama xwe, em sipasî dikin ji bo wî. Spas xweş. Belên guhdarên dengê Radyoya Gel hetanî rojevekî dinê bibînin xêr û xweşî de.